Allahu Ekber. Allah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. وأشهد أن محمدا رسول الله. جاردني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. تو بزام ای بری ملا عبداللطیف ev mirina hanê heq e. Qebir jî heq e. Suala wan her du münker û nekîrê ku werin sual bikin ew jî heq e. Xuda vî mexlûqê hanê çê kiriye ji bo nê xatirê mirinê, ji bo xatirê fenayê. Her tişt wê here hîlakê, tama wê here fenayê. Îllah Xuda Eze we Celle bi tenê baqî dibîne. Hukum tamamîle bi bal Xuda va ye. A ev roj e, roja ku Xuda we'd daye me û daye we'd daye û daye Resûlê xwe û tesdîqa Xuda û Resûlê Xuda hatiye kirinê bi Qur'anî Kerîme. Ev zêde nake îllah îmanê bi me zêde dike û teslîmiyetê ku em temamîle di rehetiyê de, di tengasiyê de, di fireyê de em temamîle xwe teslîmî Xuda bikin. Li ser te be selamê Xuda wî. Xuda Eze we Celle te bisekinîne bi kerema xwe, bi qenciya xwe û ciyê qîmetliyê deyerelî li cennetê bide te ya Reb. Û Xuda te noq bike bi lutefa xwe û bi teqwa xwe te bi rehmeta xwe Xuda te bike nava rehmeta xwe. Win tev hişyar bin gelê însana. Mirin hatiye nivsandinê. Pêşiya me teva ye li ser însanê mutê. Tu kes ji me ji vira xelas nabe. Xelas nabe, ew nêzî her kesê ye. Tu nebî tune ne, her Muhammed aleyhî selatu we selam e. Tu derketî ji vê dunya tenganê îrtîhal kiriye. Tu gihîştî bi bal dunya ebedî va. Bi bal kêf û xweşiyê va. Bi bal lezzet û xweşiya ebedî va. Ev ya ewelê menzîla bi bal axretê, gav avêtina bi bal axretê a evê qebrihanê ye. Û axirê menzîla ji dunyayê ye. Îndî deftera emela hatiye girtinê, hatiye qapatkirinê. Di ana de wê nazil bibin bi bal teva dehev melaîketê muqerrebîn ji melaîketê Rehman, ji melaîketê Xuda. Ey birê Mela Ebdulletîf! Tu ji wan netirse û tu mehzûn jî nebe. Di mehşerê de em ê hevdû bibînin, Xuda me û temamê ummeta Muhammed efû bike. Ji ruhê Muhammed eleyhî selatu we selam re û ji ruhê Mela Ebdulletîf re El Fatîhe. Gelî dost û ehbaba, Xuda ji we razî be, wê di vê roa teng de we me di bîr anî. Xuda Eze we Celle hezar qat ji we razî be û Xuda Eze we Celle we teva muhafize bike ji afat û musîbetê dîn û dunyewî tev û hûn tev xêra xwe wî helal bikin û eziyet û cefa dine û pir dost û ehbab jî ji dûrî ve hatine û tev serbest in. Xwedê îmanî bide we, we tev jî eziyet û cefa dîtiye û car dinê jî em ê fatih bînin û teziye jî Teziye Hecî Mûsayê Qesab. Hecî Mûsayê Qesab. Teziye cî Hecî Mûsayê Qesab e. Ve îlâ rûhî el-Fatihe.